Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên bernameyê bi zelalî xoşhalîn careka dî me û hewe wê ku dîte ve bo pêşkêşkirina xelekeka nî ji bernameyê hewe bernameyê bi zelalî. Bîner û guhdarên berêz vî mawey de em dê bernamê xwe taybet keyne û dê keyne rojane jî xwe dê hesketin vî mawey de ku bo maweyekê diyarkirî yê heftiyekê dê keyne rojane û dê rojane behsê damezrandina Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê her li destpêka hebûna Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê û heta vê gavê em ê behsê wan 45 salên hebûna vê hizbê keyn. Evê hizbê çi kiriye bo xelkekê? Çawa şiyaye 45 salê di xwe borînîtin? Çawa êketî durist bû? Di naveroka hebûna wê de çi çêbûye? Çend şiya xwe li nêzîkî vî xelkî biketin? Çend şiya qurbaniyê bidetin bo wekî Kurdistaneka aram û avedan çêbîtin û Kurdistaneka geşawe çêbîtin? Di van xelekên bernameyê bi zelalî de bo her xelekeyekê mêvanek dê li dev me amade bîtin ku dê ev gengeşe bi giştî hêne kirin. Mêvanê xeleka ev rûke jî mamostayê zor hêja Mamosta Dawid Şêx Cindî, endamê Serkirdayetiya Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê û berpirsê Malbendê 15 yê Şingarê. Anê ya Xwedê dê giftûgehê keyn heker hîn jî bi kerema xwe bîner û guhdarên me bin. Mamosta tu gelek bi xêr hatî ser sera ser çav. Gelek spas. Zor zor spas bo te. Mamosta em destpêkê 45 salî Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê li te û hemî xelkê Kurdistanê pîroz dikeyn. Hêviya me ew e hemî sal bi xweşî bin û gelek salê dijî li ser va sala bin lê her sal li salê cuda bît û xebat û xizmet pitir hebît. Mamosta 45 sala heta mirov behs biket heqîqet roj û wextit pê dibêne çend deqîqeyeka de behs ser nahête kirin. Lê em dê behsê destpêkê hebûna Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê ku berî 45 sala giringiya wê çi dabû yanî li roja hebûna wê çi tişt giring bû çend ferq bû ku di vê rojê de di vî wextî de di vê salê de ev tişte çêbît ku hizbek çêbît navê wê ev e bîtiya ku vê gavê em behs lê dikîn. Gelek spas spasiya we dikem û vî qenatê we û hemî karmendê tê de kar dikin. Zor spas. Bi rastî eger wesfekî gelekî besît em bijîn li ser mesela bûna Yeketî Niştîmanî Kurdistan û girîngiya wê çi bû û li wê dema ku Yeketî Niştîmanî Kurdistan hatiye wicûdê de heger wek nemûnekî gelekî besît em bên û tetbîq bikin li ser mesela bûna Yeketî Niştîmanî Kurdistan lên cenabê te kerem kir te gotî bûna wê girîngiya wê çi bû. Ez bawer im eger însanek niha nesax bibe, nexweş bibe, bibe te li ber çend deqîqî li ber mirina wî bimînin û bigihîne te müsteşfê, nexweşxanê, ez bawer dikim car ewl wê derbasî xurfa în'aşê kin. Wextê însan derbasî xurfa în'aşê bû dê car dî hîda hîda. Çunka em dibêjin în'aş yanî heger ev e bijîtin yan dijît yan dê ji te ber rehmetê. Ya dê mînê ya dê ji te ber rehmeta. Ew ê çût wêrê jî ve bora pitir dê bijît ev e nahêt. Aha yanî teqrîben wiha ye. Yeketî Neştimanî Kurdistan bûna wê nefsa vê hala în'aşê bû ku çawa Yeketî Neştimanî Kurdistan qebare Yeketî Neştimanî Kurdistan ya ku em bêjin xurfa ya jûra în'aşê bûa ji mesela miletê Kurd re ji doza Kurda re û ji hemî yanî jiyana însanê Kurd re û ji qediya Kurdî re ya ku ew çend sal bûn xebat û bi hezara şehîd ku şoreşa Kurdî dabû. Wextê li 74ê ku li ser esasê Îtîfaqiya Cezayirê ke hatiye kirin li navbera Iraqê û Îran de li wextê de li ser hamişê îtîfaqiya yanî mu'temerê OPEC hat bo kirin kombûnika dewletê OPEC yê neftê hat bo kirin li Cezayir. Ewî wextî de hikûmeta Amerîka ji destê de hebû. Wezîr Xariciyê Cezayir bû teflîqek û muhawele kire ku wextî de Sedam Husên û Şahinşahê Îran bigihîne ê ku dê ku îtîfaqîk li navbera wan de çêbibe. Ewî wextî de şoreşa Kurdî li qimeta xwe de bû, gihişt bû lotke xwe û gelek bi hêz bû, bi qewet bû, tesîrka gelekî mezin li ser hikûmeta Iraqê dikir ji ber pêş 74ê jî di sala 75 wê çend şoreşî de hatibûne kirin. Wextêka li beyana 11 Adarê jî de bi hukm zatî ke hatiye îlan kirin ji Herêma Kurdistanê re ku ji menatiqê ê Kurd tê de dijîn. Ew ew hemû mesaîl mesakin mesaîlî şeklî bûne hikûmeta Iraqê her wextik pê dikuşt heta ku karibê hîda hîda şoreşgêrê Kurd miletê Kurd heta ku karibê nefsiya wan hîda hîda bişkêne ku Aslen tiştek bi navê kurdîtiyê nemîne. Heta ku bên ser mesela Îtîfaqiya Cezayir û Îtîfaqiya Cezayir hatiye kirin û hatiye îmzekirin navbera Sedam Husên de navbera hikûmeta Iraqê û hikûmeta Îran de. Yanî xalê serekî ê dika wê îtîfaqê ew bûn mesela yanî danîna hudûdê navbera Iraqê û Îranê de mesela avê bû mesela Şat el Ereb. Xet Talûk bi erebî dibêjinê te ku ew xet hate danîn. Pişt wêkê tiştê esasî ew bû êk ji her du dewleta jî piştevaniya yanî şoreşê diwanê di lokaliyê di mehellî neke. Meselen yanî Îran piştevaniya şoreşa Kurdan neke heger sinûr yanî bigirê li ber wan. Piştevaniya wan neke bi çek, bi silah, bi para, ev meseleke qedîka dîplomasî bê. Li heman dem de her dîsa Iraq jî pabend bê bi vê mesela, vê îtîfaqiyê, vê rêkeftina navbera her du cihe de ku de'ma Erebistanê neke mesela Ehwaz û Mahwaz. Wî wextî jî de çend herekatê erebî jî hebûn li Îran. Li ser vî esasî wextê ku ev hatiye kirin, ev îtîfaqê hatiye kirin, lê no Kurd wî wextî de elaqatê wan ê dîplomasî negihiştibûne vî astê ku niha tê de. Ev sosyal medya nebû, ev yanî hemî wesaîl û keresteyê ku niha heyîn edî wextê berdest nebûn heta ku karibin berdewamê bidine şoreşa xwe. Menfezê wan ê wehîd yê yanî tenya menfez ew bû ku bi ser mesela Îran de çûn û tadin bi hukmê ku xîlafat li navbera Îran û Iraqê de wî wextî jî de new'an ma hebûne. Wextêka şahinşahê Îran, hikûmeta Îran teblîga hikûmeta yanî em bijin serkirdayetê şoreşa Kurdî kir gotî mesela me gehişte vî radî li gel hikûmeta Iraqê em mecbûr bûn bisekin. Taban wî wextî jî de çend xal hebûn gotina serkirdayetiya şoreşa Kurdî mesela ev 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 ew wî wextî de ê ku serkirdayetiya şoreşê dikir bi rastî jî hat şoreş sekinandin. Yanî pêşmerge jî pê omêd bûn. Îazika resmî ji serkirdeyê şoreşê wî wextî ji hindek serkirde wî wextî de îaz ji wan pêşmerge re hat ku ew pêşmerge biçin xwe teslîm kin. Rastî karesata mezin ew bi wextê ke pêşmerge hatî xwe teslîm kirî bi hezaratê parçê silahê ku yanî bi dehan serkirdeyê Kurd karîbû çê biçin kom bikin heke ji dewleta anîn heke çûbû pars kiribûne heta ku qenaete bi xelkê înan û pare kom kirîn û ew çek kirîn û şoreşik û şoreşvanî bi hêz hatibûne duristkirin û moralnî bilind bûne ev sanahî hate hate hilweşandin hemî hate hilweşandin bi mena ew însanê Kurd yanî eger em bijin hemî Kurd heke tu hesabekî li cesedê yek însanî de mir. Pêwîst e wî însanî tu bigihîne nexweşxanê ku tu derbasî în'aşê bikî heta ku carek dî tu oksîcînik bidiyê tê tu zer bike kehrebê tu lê bidî heta ku car dî tu jiyana wî vegerî. Yeketî Neştîmanî Kurdistan ev bû bi kurtî gelek yanî bi rastî jî eger bi ser yanî Yeketî Neştîmanî Kurdistan ne ez wek yekî endamê serkirdayetê Yeketî ez bar dikim însanekî her însanekî kurdperwer bê her însanekî Neştîmanperwer bê li vî welatî de û her çar parçeyê Kurdistanê jî ez di wê qenaetê de me wê karibe bi dehan çîroka, bi dehan saeta jî li ser mêjûa û xebat û şehîdê Yekîtî Niştimanî Kurdistan biaxivê. Ew bû ke li wan sala de Xwedê birehmîne Mam Celal û çend hevalê li gel wî jî ew ê ku çûyêne rehmetê û ê dimayîn jî Xwedê wan bisitirîne û emrê wan î dirêj bê. Wî wextî de ewan dît ku mesela kurdî mêr mecbûr in ku bigihîne ê ku di ku çawa şoreşka nû dest pê bike û felen yanî ev ev imlaqa wek Yekîtî Niştimanî Kurdistan hate damezrandin û Yekîtî Niştimanî Kurdistan bi gav bi pêngav heta ku gehande wî hedî Hemî dinyayê jî pê bihezîne ku qediya kurdî kê û miletê kurd çi ye û vê çend qonaxa re derbas bi heta ku geştiya evê talî. Bo min xaleka geleka giring e û min her car jî dibêtin ez ser wê xalê bi rast im. Yanî çi çêdibît ku heta mirov mêjûwa xwe ji bîr ket, çi çêdibît ku heta mirov ji bîr ket ku sala 75ê Ew karesate çêbû. Çawa ev xale dê li nav çavêt hindeka hêne vekirin û dê penca tometê bo hindek layenê dî hête dirêjkirin. Bo çî ev layenên ku di în'aşê ve wisa sax bûy. Pesna wan nahête kirin. Boçî ev layenêt ku birînet în'aşê ve rexne lê nahête girtin yan nabêjinê werin hewe roja ku cesedekê hês me hey, ku ku fikreka bi hês me hey, berxwedaneka êkcar mezin me hey, hewe em kuştîn di giyanekê sax de. Boçî xelk we nabêjît yan boçî ew xwe we nabêjine xwe? Çi çêbûye heta xwe ji bîr kirîne eva? Cê de bi rastî jî ew miletê Kurd, Kurd bi giştî seranserî dinyayê jî ez bar dikim tiştek heye bijne zakiretil semeke bi erebî ye niza bi kurdî bi zebt çawa dê zakiretil semeke masî dê di avê de bê dê çi vê sinara xwe ya ku dibêjin çi dibêjinê Belê. Ev şoka xwe dê şoka xwe avêjiyê. Di şoka xwe avêjî dê dê wê masiyê girî. Her wê masiyê derê xwe şokê ji devê derê xwe bavêje nabê du deqe her dîsa ew masî dê ê bijî di zakire ti semeke lên her zû zû xwe ji bîr dike. Miletê Kurd bi rastî ji cihê dexê ye yanî ku çawa ku hevçe însanê rewşenbîr tê de hevçe însanê şoreşgêr tê de hevçe însanê xudan qîmet tê de ku wiha zû zû em karibin xwe ji bîr bikin ku em xwe teslîmî hindek mesaîla bikin mesaîlê di rojana mesaîlê Ê dike di roja xwe re bi tenê tu derbas bî ku tu li paşeroja xwe tevkîrê nekî. Mişkila me ya serekî ev e miletê me ev zakire heye. Heger tu bê û tiştê dijî bi rastî jî em Kurd fenan in duristkirina tuhmeta. Belê. Em tevkîr nakin ku çawa însanekî hejar bê, belengaz bê, miletê me bê, Kurd bê ku çawa kariben Jiyana wî ya rojane baştir bikin ku qîmeta xwe zanibê yanî îhsasê pê bike bêno fi'len serkirde serkirdayetîk heye duristiya kurd ku îhtîmamê bi vî însanî dike ku karibe çawa jiyana wî roj bi roj xweştir bike ku çawa em bîr bikin li ayinde dem çi bikin paşeroja vî miletî dem çi bikin em miletê kurd her car tête wesifkirin wekî kewa kew dijminê dijminê xwe ye û dijminê qewmê xwe ye. Yanî cihê fexr û şanasî ye wextê ku êkî wek rehmetê Mam Celal na miletekî dibe heke tu here ser ser astê hemî dinyayê. Çend rêxrawî di nav dewletî hene, êd siyasî hene, international hene. Wextê ke ew Mam Celal vê şexsiyeta wiha mezin mil êkî Kurd daynin weke ke cîgirê vê rêxrawa navdewletî bê. Yanî bi rastî jî ev cihê fexrê ji hemî miletê Kurd re, ji her çar parçê miletê Kurd re. El mefrûd miletê Kurd ew bîr kiribe ku ev însanekî ezîm e, însanekî gelekî mezin e, heger ne bi vî bîr û bawerê xwe, heger ne bi vê şehrezeya xwe, heger ne bi vî xudan mebde baye, ne însanekî ke li cihê xwe de baye, mumkin nebû ev hezaretehata însanê rewşenbîr û siyasetmedarê ku reîsê dewleta li wê rêxrawê de bûne, reîsê Yonan û çend dewletî di li wê rêxrawê de bûne, ê wextê ke ew Mam Celal hildibijêrin ku cîgirê vê rêxrawê bê. Bi rastî jî tiştekî mezin e. Mefrûd em Kurd fexrê vî tiştê bikin. Cihê daxê bi rastî me dît dê li şarê de hindek însanî girêdayî bi ser hindek layanî siyasî ve heta ku em bêjin Yeketî Neştîmanî Kurdistan kêrfê wê biçeke elesas li filan kolanê de ya li filan nizam kî derê de bête dawezandin dê axiftina di ser êkî weke Mam Celal bêjin ya ku em bêjin dê di ser kirdayetiyê Yeketî Neştîmanî Kurdistan bêjin ka were tu bîr bike yanî ev însanê wihay mezin û ezîm el mefrûd te her kolaneke li Kurdistanê de hevayê te te pîkerekî wî çêkiribaye heta ku Yanî cîlê di pê me re tên zarokê di me û neviyê di me û neviyê di neviyê di me jî ku wan hesab kiribayê ev însan ew bûye ke hemî cîhanê û hemî dinyayê ew qebûl kire ku serpiriştî ya ku cîgirê rêxrawika hera meztira siyasî li dewletê ê di dinyayê jî de bayê. Bi dehan însan û serkirdeyê di siyasetmedarê dinyayê de ku em bêjin weke Amerîkiya û Brîtaniya û Rûsiya her car wan îşadeyê ku Mam Celal kî bûa. Yanî ev heger em bijin canibê ayînî weka Sîstanî weka bi dehan meraci'ê mezin ê ku bi sedêt milyonêt însan e li axiftina Sîstanî disekine ew însan wextêke methiş Mam Celal re dike ya. Baş e ev rê yanî ev Yeketî Neştimanî Kurdistan heke ez nabêjim heta 100% jî lê bes sedî kêrtê 95 95 û bitir jî Her ser rêbaza wê mam wî mamî bûa. Yanî her car ev kaderê derketî Neştimanî Kurdistan ez nabêjim te hemî 100% paqij bûne 100% hemî bijon bûne 100%. Hemî xemxwerê milet bûne. Yanî mumkin nîne ku tu her tiştekî dibînî mutleq hemî baş be. Yanî bes Xwedê bi tenê mutleq baş e. Bes însanê di her lazim kêmehî li ba her însanî. Bes wek Yeketî Niştimanî Kurdistan her car li ser rêça Mam Celal derbas bûne û her car bîr û bawerê di Mam Celal hatine pêwerkirin û bîr û bawerê di Mam Celal hatine li pratîkê jî de bi kar anîn. Ev Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê niha jî bi rastî jî her li ser wê rêçê. Zor baş. Mamosta cenabê te berpirsê malbendê Şingarê ye ku ew dibine cihên em bijîn dervey îdara Herêma Kurdistanê. Em dihîne ser xalekê ku cenabê te destê xwe dane ser ew jî Xwedê jê razî cenabê Mam Celal bû. Cenabê te çawa dibînîtin erl hebûna Mam Celal wekû serok yekem serokkomarê Kurd li nava em bêjîn hikûmeta Iraqê de çi kir bo va devera? Tu dişêyî bo me behsê hindek tişta bikey ku evî kesî şiyaye hindek tişta bi dest ve bînît ku mêjûyê de û berî ev kese bibîte serokkomar kesekî dî neşiya tiştekî wesa biketin. Ev hemî bo êketî û bo Şexsê Xwedê jê razî zivrîtin. Waya dizanî hekem nemûne bikê bîn ser vê mesela Mam Celal û ser mesela ka rolê wî çi bû li devera Şingalê bi giştî û miletê Êzdî re taybet. Êk hebû sibê wextê ke diya qehwa xwe vexwe cerîdek dixwendî. Cerîde lê dinêre exbar çi heye çi nîne û çi qehwa xwe vedixwar. Zarokî wî kiçik hebû. Zarokê wî jî delal bû, îz'aca wî dikir. Her destê xwe li cerîdê dida, babo nizam çi, babo wiha. Ewî jî cerîdika kevn ji ber xwe ra kir, kire qet. Kire qet. Nexşê dinyayê himî li ser bû. Nexşê dinyayê li ser bû, kire qet. Gotê got kurê me evî Lêk de. Lêk de. Eva min wisa dirandî lêk de. Lêk de. Carga di lêk de. Gotî baş e. Ewî çi hizir kir? Gotî het zaroka heta ku lêk dest dê cerîda xilas kim dê qehwa xwe vexwim û bi dilê xwe. Nebû nebû sê deqîqa çar deqîqa gotê ba gote gova min xilas kir. Lê nêrîn mustexrib ma. Lê gotî te kurê te çawa xilas kir? Gote got babo got ev nexşê dinyayê got li pişt wê de got got rismê însanekî hebû got ew însan min çêkir got welat jî min çêkirin got nexşe dinyayê min çêkir. Tişt gelek muhim e li vê derê de. Yanî avakirina însan avakirina welata ye. Avakirina hemî welata ye jî. Mam Celal Mam Celal însanê êzdî ava kir, însanê şingalî ava dikir. Ev ne yanî ne ku mijin wek ez kadirîkî Yeketî Niştimanî Kurdistanê ser rêka Mam Celal ez diçim ez vê medhê dikim wan nema waqia hene wan nema heqîqetika tarîxî heye. Li wextekî de ez ez û mecmûka heval kadira em li gel heval bavêlim rûniştin. Mesela ku hat sohbeta ew çêbû me got em Celalî ne. Min gotî heval bavê min gotî em ji te bi tir celalî ne. Gotî çawa? Hindek mesaîl me jê re şerh kir. Me gotî wiha ye. Gotî welê rast e hûn ji min bi tir celalî ne. Meqsad yanî wextê ku Mam Celal dest pê kir yanî ke min jin salê heftiya dest pê ke damezrandina Yeketî Neştimanî Kurdistan de çend hevalî xelkê Şingal hebûne. Yanî li damezrandina Yeketî Neştimanî Kurdistan de Mam Celal ew însan nêzîk xwe kirine. Heta ew karibe kesatiya însanê Şingalî û kesatiya însan durist bike. Mirovekê hizir vekirî durist bike. Bizabit. Lê no, bi dehan ferman bi ser xelkê me de hatine, bi dehan tepeserî û bindestî û nexweşî û nizam ço. Heger însanekî her car li tepeseriyê de rabe, mumkin nîne ku şexsiyetika bi hêz hebe. Mam Celal bîr li vê meselê dikir. Mam Celal ew dikir ku însanê Şingalî, însanê Êzidî, însanê bice em ser halê xwe dipeyivin lê no her pirsyara te jî ew bû. Her êk dê behsê xwe bikin, belê em behsê xwe. Her menteqa Şingalê bû. Mam Celal wiha kire ku bi dehan kadrê wî wextî de nêzîng xwe kire û her car kirine yanî berpirsê di mefrezê di seretayî. Yanî ewî wextê di wî wextê hestiyarê nexweşê bi zehmet de Mam Celal her car gote ev kurê Şingalî Babî te amir mefrezeyî çend pêşmerge be ji ew pêşmerge tu bigire ji mantiqa Pêncewîn bigire û heta hemî menatiqê ê Kurdistana Başûrê Kurdistanê û her çar parçe dê Kurdistanê jî wî wextî de pêşmerge heker gel Mam Celal hebûn êkî Şingalî yekî êkî xelkê Êzdî kire berpirsê wan mefreze. Yanî ev ev tiştek bo ku kesatiya însan yanî ava ke, wî însanî ava bike. Heta ku bên li qonaxa ro merahila re derbas bin dê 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 gihişte hedekê ker yanî wan qonaxa jî tê perin derbas bin. El mesela sala 91 ke Mam Celal yanî çawa namê wî rîsalê wî gihiştîne Şingal ku çawa xwe biparêzin. Lê Mam Celal. Bîrika wî hebû Mam Celal dîtnika wî ya siyasiya gelek kûr û dûr hebûa. Wî zanî wed'ê Iraqê, wed'ê Rojhilata Navîn di bi çawa bi rê ve diçe. Wî zanî heta radekî gelekî mezin bawer nakim her kesekî siyasetmedarekî Kurd û ya kem bêjin Rojhilata Navîn jî de dîtina Amerîka û van dewletê mezin li mintiqa Rojhilata Navîn de dê çawa bê. Mam Celal wextê 91 jî dizanî roya wî dîtina wî çi bû, çawa rîsarî wî geştine Şingal ku Şingal çawa bibe. Piştî 2003 nuqtika geleka mezin bû tarîxa tarîxa me de li mêjûwa Şingalê de li mêjûwa taybeta Êzidiya ji dem. Wextê ke hukm rejîma Be'th hatiye rûxandin, ji nav çûyî Mam Celal hatî û çax bûyî serokkomar. Ew wî wextî de yanî gelek care me xelkê Şingalê heker êkî jî heker navê Şingalê li cerîdekê hatibay tiştek mezin bû bi rastî ji me re. A berî wê ca li nod û sisiyê li nod û sisiyê jî tiştek gelek muhim hate kirin ku wextê berêz Mam Celal kirî bengehê Laliş ê rewşenbîrî ku mecmûeka a rewşenbîrî di Êzidiya bengehê Laliş ev bengehê Lalişê ke li Duhokê de niha ke Mam Celal damezrande. Bengehê Laliş. Bengehê Laliş. Ewan hevala damezrand bi tewcîha Mam Celal. Mam Celal ewî wextî de Meblexinî mezin ku daye wan gotiye Êzidî herin şol bikin ji xwe re li kultûrê. Bes vê gavê dilê wan re nahêt mamosta ku bo mêjûyê vegerine ve û behsê vê xala cenabê te gotî bikin. Elmuhim ev aîdî wan dimîne. Bi rastî cihê daxê ye yanî baş e yanî heger însanek penca wî diyar be li tiştekî de mefrûd însan yanî qelo spasiya wî bike qelo navê wî bîne meselê de. Bi rastî ev heqîqetek e yanî mumkin nîne yanî ve dîk bi dehan dîkyûment hene bi heza bi sedan dîkyûment hene vîdyo hene û sûret hene û her tişt hene ku wextê damezrandina bengehê Laliş her dîsa çend mecmûeka kadirî têketî Niştimanî Kurdistan bûne heker kak Cemîl Xidir Ebdal bûye û heker Îdo Baba Şêx bûye û Mehmûd Îdo bûye û yanî mec û ez bijim Adil Nasir bûye mecmûeke ji van bûne û rast e xelkekî dijî li gel bûye Pîr Xidir bûye Pîr Xidir wî wextî de kargerê malbendê çarê Badînan bû. Elmuhim mecmûeka meqsedê me ne ser Bengala liş meqsedê me ser rolê Mam Celal bû. Xelk bizanît ku ev e jî wisa bû. Tekîd. Mam Celal li wê qonaxê de wiha pişt wê ki Mam Celal ku çawa yanî însanê êzidî kirine wezîr. Hekem bêne ser 2003 û nuqta hera muhimtir ji me re. Piştî roxana rejîma Be'th. Rejîma Be'th li Bexdayê û hikûmeta îtîlafî çêbû Mam Celal gehiştiye wê derê. Ew wî wextî de seranserî mekteba Mam Celal wextê ke tu çûye stafê îdarî û stafê rawêjkara û stafê her her tu çûye hemû te xizmê xwe dîtin bi rastî. Her me dît hemû êzidî ne û şingalî ne û nizamkî ne. Yanî ev ev dewrî gelek mezin bû. Yê muhimtir ji vê meselê him çikî seranserî tarîxa Êzidiya de û Şingaliya ji de nehatiya çêkirin ew bû li 2005 du hakim du hakim du qazî êkey Êzidî hatine çêkirin li Silêmanî û heta heta roja ev rojê yek jê berdewam e yê di duê Êk ji wan teqaed bû li mala xwe rûniştiye. Ev mewdûa hemiyê ku tu rebtê bikî Mam Celal Mam Celal nethat meselen em bijin kûrka min tişî pare dikir ya nizam terembêlê kir dam ya nizam çi. Mam Celal digeriya ku êkî weka me êzdîk şexsiyeta wî çê bike. Ev muhim bû ji me re. Çend cara Mam Celal me şexsiyen Mam Celal me dîte wextê ke me seredan dikim çûne dokan carek du cara li dokan me dît carek du cara Silêmaniyê me dît wextê her car wextê ke dihat destê xwe ser milê me datanî her car digot digot kurê çak ben kurê baş ben kêr miletê xwe werin kêr Şingalê werin kêr nizam çi hêzik hêzika manewî bi rastî mezin li da li da însan heta ku karibe fi'len şol bike. Rolê Mam Celal ev bûa. Yani ev gelek gelek bi kurtî be. Yani em bijin noqtekiş behrikê bûa ke em bi ser behsê Mam Celal bikin. Rastî rolê Mam Celal ev bû canibê siyasî ve, canibê îctimaî ve, ji her canibî ve. Yani Mam Celal her car ew mihawele kire ku însan ava ke. Zor baş e. Len însan tu ava nekî weke ku çawa ew zarokê kiçik. Tu însan ava nekî tu welat nikarî ava kî. Û ev karîsata hera mezin ev e. Hikûmetê di meyd hatîn heke li Iraqê jî be heke li Herêma Kurdistanê heke li Başûrê Kurdistanê jî be. Ewan nikarî însan ava ke. Avakirina însan em dê kariben welatê xwe ava kin. Zor baş e. Mamosta ew. Karê vê gavê te behs kirî û ew xebata xwe di jerazî cenabê Mam Celal te behs kirî û Şingarê û biraderên Êzdî hemî li xwe kom kirîn û erê halê hazira vê gavê ku cenabê te li Şingarê ew berpirsê êkî yê wê deverê ye yanî tu li bo xelkê wêrê şîna serokê êketiyê şîna xwedê jêrazî Mam Celalî çimku xelk te wisa dibînin. Ew roha êketiyê maye li wêrê, ew rehm û etf û wireya cenabê Mam Celal maye li wêrê, ew xebata cenabê Mam Celal hizir kirî ku dê bi wêrê danît û kar li ser kirî maye li Şingarê û derdora û li nava Êzidiya bi giştî de. Bê guman. Dizanî çawa? Gelek însan hene temaşeyê fikrê Mam Celal dikin ne wek yeketî. Wek însanekî zana, wek însanekî mezin, wek însanekî ezîm. Bi dehan hevalê di me hebûne li Mûsilê, li Bexdayê, ereb bûne. Yanî ez bêjime te hinek erebî tundrew bûne di ser mesela kurdî. Heger behsê Mam Celal dihat, digot na recaen la tehçûn ala Mam Celal. Len Mam Celal însan şamil we kamil we ezîm we li kul el Iraqîn û kul el însanî. Yanî bi rastî Rast e ku weke ke yek bêje ez nanê xwe bi xêra filanî dixwim. Em wekî em wek Yeketî Neştimanî Kurdistan jî ekîd yanî pişta me Mam Celal e germ e û siyaseta Yeketî jî her ji wan bîr û bawerê Mam Celal derkevte û ez bawer im ev serkirdayetiya Yeketî Neştimanî Kurdistan jî her yanî zarokê wê medresa Mam Celal bûne. Ez bawer dikim rast e serdemê Mam Celal yanî damezrandina Yeketî Neştimanî Kurdistan de ne ew serdemê ku niha em tê de dijîne. Ê di salê di noda newiha û heştîha û noda û 2000 û 2010 jî ne wek niha bûye. Ev çend ev ev dehan sala derbas bûne bê guman Yeketî ne bengehê Yeketî Neştimanî Kurdistan rast e di ser wê medresê û di ser wê felsefê û di ser wê bîr û bawerê di Mam Celal bûne û çepke gula Mam Celal û ferq û cawazî nabera filan û filanî nebê û her hemî ê ku di ê ku di bigirin ê ku du kamil bikin ê ku du biben Yanî handir bo xizmeta xelkê û xweşkirina jiyana rojane xelkê. Ev serkirdayetiya Yekêtî Niştimanî Kurdistana nû ya hatiye kirin. Bêguman her weke me behs kir ser wê wê medresê û ser wê rêçê bes ser vê yanî ev serdema ku niha em tê de bi rastî jî yanî tedhîka mêstir ji me re divê eqlanika bi tirk û bikevine yanî nav xelkê de. Heger xelk nebê yeketî nîne. Heger xelk nebê hizbek jî nîne. Ê bê mane em wek Yeketî Neştiman ev fikra me wek Yeketî Neştimanî em Yeketî Neştimanî Kurdistan ji navê xelkê hatine. Ez me û tiye û ê diye û ê diye baş e heger em neben Me ev hizbe çêkirîne. Me ev mirove kirîne berpirsên mezin. Bizabit baş e heger ev hizbe nebikevête xizmeta me û te û xelkê dî de Ê baş ev hizbe bo çi ye? Û her hizbika dî, her hizbika dî hebê. Yeketî Neştimanî Kurdistan li ser vê ev serdema ku niha em tê de û ayînde em tê de bi rastî jî me vî her caran behsa ayînde bikin, behsa paşeroja milet bikin. Yeketî Neştimanî Kurdistan mêjûa wê ya diyar e, her xelkekî ji karê zanibê çi ye lê bes yanî xelkê ku wê mêjûê baş zanê ew mêjûa paqij û bi rêbarê dixwînê dayîn ew jî çaverê ne ku çawa ev Zaro di vê qo yanî vê qotabê vê qotabxanê ku çawa karin xizmetê bikirin li paşerojê de. Paşeroj ji me re muhim e. Rabirdû rabirdû tarîxik e, mêjûk e em gelek serbilindiyê pê dikin û şanaziyê jî pê dikin lê lê ayînde yanî ku mijin paşeroja dahatê me paşeroja miletê me ji me re muhimtir e. Zor baş e. Mamosta Zêdî ma yek pisyar li cenabê te kin birader dibêjin wext min nema heger tu bi kurtî bûn behs key. Tu kesayetiya Mam Celal Xwedê jê razî di nava kî yê serkirdeyên Êketî Nîştîmanî Kurdistan de dibînî ku kêr vî wextî bêt û wekî wî demî ku yê cenabê Mam Celal xebat tê de kirî û hebûna Êketiyê dane eser pêya. Tu kesekê dî dibînî çimku em nabêjîn filan îlla dê bîte tabqil esl hema dê bîte ew bes hindek tiştê di nav de heyî wextê mirov sed ketê wextê mirov helsulkewta dibînî mirov biryara dibînî mirov dibîjtin ev e Pîçek filan ku rewekî filan babî ye yanî nêzîkî êk in. Tiştekî wisa tu dibînî nava êk ji serkirdeyên êketiyê de. Bi rastî ew 124 kesê ku hatine nav serkirdayetiya Yekîtiya Niştimanî Kurdistan de pêşê de mumkin nîne ku Mam Celal dubare bibe. Ev heqîqet e. Dubare nabe. Lê heke her kesekî serkirdayetiya Yekîtiya Niştimanî Kurdistan yanî pointekî ji şexsiyeta Mam Celal bibe belkî ku em karibin bibe 100 Ew serkirdayetî hemî bibête Mam Celalik. Mam Celalik. Ev bi şekil gişt. Şeklekî em lê bes weke em bijin hev serokayiya Yekîtiya Niştimanî Kurdistan bi rastî jî yanî rolê her du hevalan gelek hebû. Em bijin xastin yanî piştî şerê DAIŞ yanî şerê DAIŞ wextêka dest pê kirî rolê yanî însanê merd û ciwamêr hate diyarkirin. Yanî ne însanê ku pişt keyboardê de û ya însanê ku karibê kombûne li ser vîdeo konferansa bike ya nizam çi bike bi rastî jî ev ne hel e. Yanî were dabe şari'ê de. Were dabe şari'ê de heta ku dikaribî îş û azerê di miletê xwe zanibî. Mesela Yeketî Neştimanî Kurdistan û kopiya Mam Celal ya ku min bijin kesatiya nêzîng nêzîng min Mam Celal bî. Bi rastî jî her du hevalê yanî ke heval Bafêl û behra bi tir Şêx Lahûr. Şêx Lahûr însanekî gelek yanî me navî behsa wî bikin dê bes berhemê wê berhemê yeketî dê diyar bê. Bi serokatiya her du hevala behra bi tir heval Lahûr xemxwerê milete gelek însanekî tu li emrê wî yê kiçik nenêre aqilê gelekî mezin heye. Gelek însanekî nêzîngî Mam Celal bûye û wî kariye gelek gelek tiştî û sîfatê di Mam Celal jî rabike. Ez di wê behweriyê de me û ez di wê qenaetê de me wê Paşerojeke baştir wî ji vî miletê re ê te çêkirin. Mamosta zor zor sipas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Ser serî, ser çavê, memnûn im gelek sipas. Belê bîner û guhdarên berêz, hêvî dikem em şiyabîn biçek xizmeta hewayên berêz bikin, heker hîn li kerema xwe bîner û guhdarên me bin li xelekên dahatî jî de dê sipasdarên me bîn. Bimînin bi xêr.